Qamişlo temaşevanên hêja ez bûme mîvanê parêzgarê nû yê Hesekê Nûreddîn Îsa. Li ser xêrê be hêvî dikim di karê xwe de heta dawiyê serkeftî bî. Deriyê mala xwe ji me re vekir. Camêr e bi rastî. Bi germî pêşwaziya me kir. Maleke mîvanperwer e, maleke welatparêz e. Bi qasî ku min dît Parêzgar Nûreddîn Îsa kesekî aram, têgihîştî û bi tolerans e. Binêrin temaşevanên hêja, ji malbata wî 13 şehîd hene. Ew bi xwe hem bavê şehîd e, hem apê şehîd e, hem xalê şehîd e, hem jî birayê şehîd e. Kurê wî li Kobanê li Miştenûrê di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûye. Ji xwe re hesab bikin. Camêrî ez neşikandim. Bersiva pirsên min da û got, General Mezlûm ji bo parêzgariyê ew pêşniyar kiriye, wî jî gotina wî red nekiriye. Binêrin, ev yekemîn car e ku hevpeyvîneke wiha dide televîzyoneke kurdî. Gelekî spas cenabê muhafiz, cenabê parêzgar, mala te ava be kek Nûreddîn û li hevpeyvînê ku min li Qamişlo çêkiriye temaşe bikin. Temaşevanên hêja li Qamişlo me, li malekê me, li mala kê me, li mala parêzgarê nû, waliyê nû, muhafizê nû yê parêzgeha Hesekê me, Kek Nûredîn Îsa. Li mala wî me mîvanê me. Kek Nûredîn tu çawa yî? Tu bi xêr Ser sera û ser çavan hatin, bi xêr hatin, ji wê derê heta wê derê. Berê her tiştî pîroz be. Sax bin. Ser xêrê be. Sax be. Xwedê xêrê bide we. Ser çê ji miletê me teva re ser xêrê be. Hemû Kurd kêfxweş bûn ku tu êdî waliyê parêzgarê Hesekê yî. Rastî. Hestên te çi ne bi rastî? Hestê me yanî Ji wextê ev biryar hat girtin, biryara wek biryara gel me dît rastî û rêveberiya giştî ya me eskerî bê ew civakî bê yanî me fêm kirin û bi wê biryarê em hatin. Ji wextê ev biryar hat girtin hestekî zehmet wek barek hat ser milê me. Te çawa bihîst ku tu bûye parêzgar yan jî tu weke kandîd hatibûyî pêşkêşkirin? Rêveberiya me yê giştî birêz General Mezlûm Ebdî rast telefonî min kir got gerek em te bibînin. Min got tamam em çûn. Got wela me bi te pêşniyar kiriye tu parêzgehê Alanê Hesekê ba muhafeza Hesekê bê. Te qebûl kir yekser? Na, rastî bêjim. Min got hinekî ji min zehmet e. Got çima? Min got em hinekî karê bi va kesane re û vî rengî hinekî ez ê zehmetiyê bikişînim. Got çê bibê ne ez bim baş e. Got biryar ne ya min e wek şexs jî, biryara giştî civakî, civakisa pêkhatiyê Kurd, Ereb wek ev 14 13 sal 13 14 sal di civakê de yanî her kesî wek ti dîtin ku munasib bê karibê yanî her kesî temsîl bikî. Rastî wextê wisa got ez mam min got tamam madam me qebûl kir min got madam gelê me wek rêvebiriya me eskerî bê hem siyasî bê ev hêvî di aliyê me de dît rastî me jî me got em hazir in me got em bi hêvî ne em ê karibin û hêviya gelê xwe di şexsê xwe de neşkên. Kek Nûredîn muhendis e, ji malbata wî 13 şehîd hene. 13 şehîd yên nêzîk. Rast. Layê me şehîd li Kobanê şehîd ket li Meştenûrê. Apê şehîd e. Layê birê min rast Meştenûrê 2014. Li Meştenûrê. Êrîşên ser çarê meha diha wextê êrîş çêbûn diketine tepê Meştenûrê. Rastî ew jî û du hevalê xwe. Man hevala biparêzin hevalî wî na vekişin ji bo ew na xwe xistin can fida ji grûpên xwe yî mezin re. Derbasî bajêr bûn û di wecihê DAIŞ'ê de heta şehîd ketin. Li Miştenûrê li Kobanê 2014. Bavê şehîd e, apê şehîd e. Layê birê min jî şehîd ket, birê min jî layê birê min jî şehîd Sohîb Ew jî şehîd ket li rêzgarkirina hepsa Elaya de wextê şerê dijî rejîmê. Baş e. Cenabê walî ez bêjim parêzgar. Min îro ez çûm Hesekê min hevpeyvînek bi kak Aldar Xelîl re çêkir. Yanî di warê xedemî de bi rastî gelekî xerab bûn. Qamişlo jî. Ev hemû aîdî te ne. Barê te gelekî giran e. Tê bikaribî Vê wezîfê yan jî tê bikaribî daxwazên xelkê. pêk bînî, di planê programê te de çi hene? Kake dil bixwîn wela em destpêka ev Ark hat ser pirê me, rastî me jî çavê xwe gerand, gerek giştî kesên zane û li alanê û berpirsyar gerek me re alîkar be. Û em vê hêviyê din û ne em tenê milet jî me re alîkar be. Yanî gelek tişt hene girêdayî ku em hemû xwedî li vê axê derkevin. Yanî em bêjin nebêjin wek dibêje destek li halê xwe nikare tiştî bike lê em bi hêvîna ew bernamcê me ku em bikin. Yanî bi wê çîka, bi wê helwestê, bi wê Qerara dawî gerek em bikin tiştek. Wê demê esas em digirin xizmeta gelê xwe, xizmeta welatê xwe, gerek em tiştekî ji ware pêş bixin û em bi hêvîn em ê karibin. Yanî ew jî demê pêş belkî kêmanisîn gelî çêbûn û niha bi çavê xwe jî we dît. Rastî em wek bêjin wek alanê me Rojava em şerekî dikevin şerekî. Em ne Îzahet dikin ew em wê demê jî em rexne dayîna wê didin yanî ino gerek ne wilo ba lê belkî taqet zêdeyî me bû tu kê nekê jî wek kurd jî cara yekemîn e li Rojava got xwe birêve bibî. Yanî di asta muessesata de di asta rêvebirtiyê de kêmasî hebûn. A gerek em va demê pêş de va kêmasiya derbas bikin bes ez bawer im Ana em merhelek neh jiyan dikin. Bi rihekî kurdiyatî her kesî xwe xwedî rol bibîne û ark ser piyê xwe bîne gerek bikî. Kengî diçî Şamê? Wala ez bawer im yanî gerek yanî hebû em îro herin nemeşiya gerek va her du roja bê yanî. Ew jî hazirtîn lojîstî yanî hazirtî hem bin em ê herin. Te tîm hazir kiriye ji xwe re? Tîma me wek grûpek em herin te dî hevalên kesên dî jî hene ew jî ark girtine. Yanî ser daxwaziya me jî bi wan pev re herin baştir e çima me yek e. Tîmekî ku tu bibêjî di dema pêş de di parêzgehê de di muhafazê de li gel min kar bikin? Ana em karin bê hîna merhela dî ya. Ana wek dibê tesbît bikin wek dibê etîketa wê heye gerek ew jî were kirin. Wê demê em ê bifikirin em em difikirin deqa ewilî ji me re hat gotin. Rastiya bêjim belkî ez wek heftîkê zanim eno yê tiştî wilo hebê hema timî min çavê xwe digerand. Kî ye hebê em çawa bikin gerek em çi bikin. Lê ino em zanin ber yanî mesûlî wijdanî hat ser min. Baş e. Niha tu edî dibî muhafiz, dibî walî. Wilo dibêjin. Eh, la tê bibî xelas. Biryar hatiye standin. General, general biryar daye. Rast. Ti gotina general paştê ve nagerî. Biryar daye general Mazlûm tu guhertin wê di jiyana te de çêbibe? Ji kîja milî de? Ji mil hemû milî de. Ji milî danûstandinê bi xelkê re ji ber ku min kek Nûredîn min her demê tu bi cil û bergê eskerî dîtiye. Tamam. Tu êdî wan cil û bergan datînî? Tu êdî dest bi jiyana sivîl ya medenî dikî? Rast e bes ez bawer im lê nû destpêka karê min jî ez bi sivîla re mijûl dibim. Bêhtir bi xizmetkarê civakê be. Yanî bêhtir çawa yanî gelek cara jî hinek hatin daxwaziya we hebûn yanî di asta şolê yanî yek yek hevjina xwe berdê digot Ebû Emer were wa em lev bê. Yanî ez ne dûrî civakê me timî di xizmetê û ev umûrê xedemî. Gelekî baş e. Wê deriyê te ji her kesî re vekirî be. Derî walî. Ne derî mala te vê derê. Mesela em hatin derî te ji me re vekirî bû mala te. Wê derî te weke muhafiz, weke parêzgar ji her kesî re vekirî bû. Ê bêhtir ji ya mala min. Soz didim yanî şehîda re. Ê deriyê min ê vekirî bê ji milet re û ji gel re. Deriyê muhafiz wê ji deriyê mala wî bêhtir. Û ê nikaribe xwe bigihîne cem ez diçim ba wan. Bes go agahî giham. Ez vê sozê didim û ez ser im. Wellahî mala te ava. Em em ê bibîn. Demê pêş de em ê tesbît. Te mal mal mezin î. Ma ma xanîka. Ya me kiriye yanî. We kiriye jî. Yanî. Hem can daye hem mal daye. Ê gerek em jî xwedî li wê xwînê derkevin. Rast e yanî merheleke gerek em em çi taqeta me heye em bikin. Û esas em civaka xwe esas bikin. Lê no em tiştekî ji civakê re nekin wek me tiştek nekir ber em sed Kurdistanî jî ava bikin. Rastî bêjim yanî ew welatê tu tê de kerameta te û tu ne serbilind bê tê de ew ne welat e. Gerek em welatekî wilo ava bikin. Em vî rengî jî em ê min nêzîk bibe. Gelekî spas. Ser çavê. Mala te ava te Ser ser. Li mala xwe kirim mîvan. Bi xêr. Tu ne mêvanî, tu xwediyê malê yî. Bi xêr te dest bi kar kir weke parêzgarê Hesekê. Ez ê werim li ofîsa te te ziyaret bikim. Ser serê min û ser. Pêşwaziyê min bikî. Ser serê min û ser çavê min. Gelekî xweş bûn got werê. Gelekî spas. Ser xêrê be careke din û hêvî dikim di serkeftî bî de di karê xwe de her hebî. Zor spas. Mala te ava. Gelekî spas. Belê ev e mala muhafizê waliyê Hesekê bû, Kak Nûredîn Îsa. Em li mala xwe kirin mîvan, min soz da li muhafezê, li parêzgehê dest bi kar kir, diçim serdana wî dikim. Binêrin temaşevanên hêja, ev jî diyariya mala parêzgarê Hesekê Nûredîn Îsa ye. Birayê wî Mihemed Îsa Xanîka jî jê re dibêjin diyarî min kiriye. Gelek spas min soz da li wê derê min got ez ê vê keziyê li gel xwe bibim stûdyoyê li Hewlêrê stûdyoya Rûdawê ev e min anî. Spas ji bo we mala we ava ku ev kezî diyarî min kir û ez ê li derve li cihê Diyariyên ku ji bo Rûdawê hatine li wê derê em ê daleqînin. Kî hat û çû Rûdawê wê vê keziya we bibîne. Zor spas.